Destpêkê de xêratina we dikin, xêratin ser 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 çavan. Em weke endamên HDP'ê grûbek ya jin daxwaza me ew e destpêkê de her kesê ku xwe berpirsyar bibîne dengê xwe rakere ser vê bêdengî nemîne, ne demê bêdengiyê êdî. Pêwîst e her kesekê ku niha di mal de ye, ji derve kar dike, hemû cihan, hemû mezheban li hemû em daxwaza rabûnê dikin. Êdî kêr gihaye hestî, em naxwazin ev tecrîd berdewam bike. Ên ku di rojiya mirinê de ye, ên ku niha di grevê bê dûr û bê demveger de ne, em wan silav dikin, em serkeftinê ji wan re dixwazin. Destpêkê de jinên ciwan, piranî ciwanan ji heft salê heta heftê salê em daxwaza ji wan ya rabûna ser xwe dikîn. Êdî bila kes vê tecrîtê li ser xwe qebûl neke, li ser welatê xwe, li ser axa li xwe, li ser nasnameya xwe û her kesê ku mese bixwaze pêngavek bavêje, kesek dixwaze mese êdî dengê xwe li ser vê rake em tevlî çalakiyên me bibe, dengê xwe li hember vê zilm û zordariyê rake.